Temaşevanên hêja li Hindistanê jî êdî behsa Rojavayê Kurdistanê tê kirin. Rojnameya Hindî ya navdar Indian Express hevpeyvînek li gel Fermandarê Giştî HSDê Mezlûm Ebdî çêkir. Behsa Rojavayê Kurdistanê hate kirin, behsa pirsa Kurd li Sûriyê hate kirin. Di derbarê Tirkiyê de jî Mezlûm Ebdî got, Banga Serokê pkk Abdullah Ocalan ya çek danînê bandoreke gelekî baş li Rojavayê Kurdistanê kir, got, Êdî êrişên Tirkiyê rawestiyane û wan sînorê bi Tirkiyê re ji DAIŞ'ê parastin. Mazlûm Ebdî di hevpeyvîna xwe de dibêje, Ne navendî yanî le merkezî sîstema herî baş e ji bo Sûriyê. Her wiha got, Şam amade ye zimanê kurdî nas bike weke zimanê fermî û mafê çandî yên kurdan bide. Lê dibêje, sîstema le merkezî ji Sûriyê re lazim e. Got, Le merkezî pêwîstiyeke niştimanî ya welatekî ye ku pir mezheb be, pir etnîk û çand tê de hebin. Got, Danûstandinên HSD û Şamê berdewam dikin û niha riyên tevlîkirina HSD di nava Wezareta Berevaniya Sûriyê de tên gotûbêjkirin. Mezlûm Ebdî siyaseta piştguhkirinê ku hikûmeta demkî dide meşandin rexne kir û got, Ew siyaset bû sedema aloziyan li perava Sûrê li Sahel û li parêzgeha Swêda. Dibêje tevî astengiyan jî herêmên Rêveberiya Xweser li welat devera herî bi ewle û aram e lê metirsiya DAIŞ'ê hîn jî heye. Mazlûm Ebdî dibêje, Hindistan û welatên din yên Asya dikarin piştgiriya aramî û ji nû ve avakirina Sûriyê bikin. Pêwendiyên dostane di navbera gelê Hindistanê û gelê Sûriyê û gelê Kurd de jî hene. Ew pêwendî dikarin bikevin xizmeta wan gelan. Li taxa Caramana Li Şamê keça Kurd Yusra Îbrahîm ku bekalorya dixwend wenda bûye. Pêwendî pê re qut bûne. Ji 17 meha derbasbûyî ve dema ku Yusra li taxa Ceramana li Şamê ji dibistanê derdikeve, êdî têkilî ji wê demê ve pê re namînin. Yusra ji gundê Xerbit el Werde li Şamê wê Îmtîhanên bekalorya pêşkêş dikirin, roja ku wenda bûbû saet neh û nîvê sibê çûbû îmtîhanên xwe pêşkêş kiribûn û ji wê demê ve wenda ye. Malbat bi riya Rûdawê ji her kesî daxwaz dike tiştekî li ser bizanibin, malbatê agahdar bikin. Xwendekarên refa danzdan yên bekalorya ên li navçeyên Rêveberiya Xweser dimînin banga Wezareta Perwerdeya Sûriyê û Desteya Perwerdeya Rêveberiyê dikin ji bo ku derfeteke din ya pêşkêşkirina ezmûnan bidin wan. Meselen mamosteyek ji bajarê Qamişlo ji Rûdawê re behsa wê mijarê dike û dibêje îsal Xwendekar di rewşeke aborî, derûnî ya ne baş de bûn û bandora wê yekê jî li ser moral û pêşkêşkirina îmtîhanan çêkir. Ji ber wê yekê jî dibêjin di xula yekemîn ya îmtîhanan de gelekî baş pêşkêş nekiribûn û dibêjin pêwîst e careke din fersendek ji bo wan were dayîn ku xuleke nû ya îmtîhanan pêşkêş bikin. Xwendekarên pola duwazdem ên navçeyên Bakur Rojhilatê Sûriyê di nav de jî Rojavayê Kurdistanê banga xwe digihînin Wezareta Perwerdeyê ya Sûriyê û Desteya Perwerde û Fêrkirinê ya Rêveberiya Xweser a Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê ji bo derfeteke din a pêşkêşkirina xuleke din ji ezmûnan bidin wan. Mamosteyek ji bajarê Qamişlo ji Tora Medyayê ya Rûdawê re behsa vê mijarê dike û dibêje, Îsal xwendekar di rewşeke aborî û derûnî ya zehmet re derbas bûn û bandora wê yekê li ser moral û derûna wan hebû. Lewma dibe ku di xula yekem de ezmûnên xwe ne gelekî baş pêşkêş bikin. Êdî pêwîstiya wan bi xuleke din heye da sala xwe ya xwendinê ji dest nedin. Ezmûn ê edebî xilas bûn û ê ilmî jî roj bi roj yerman ew jî dawî bin. Rastî daxwaz gelkî li cem şagirta heye û cem malbata jî heye ku derfek dê derfetek din ji şagirtê me re bê danîn. Wek dibêjin dewrak tekmîlî ew dewrak pêvekirinê û yeka din ku perwerda ya Şamê. Got karibe û desteya rêveberiya rêveberiya xweser got jî alîkar bi vî aliyê hanê dê û em karibin derfek dê bidin tilabê xwe, şagirtê xwe got karibin carek dê ezmûnê xwe bi cî bînin. Ji ber îsal bi rastî saleke taybet bû ji bo şagirta, ji bo xwendevana. Rewş gelekî xerab bû, gelek zehmetî ser wana derbas bû. Bi taybetî li Rojavayê Kurdistanê, Bakur Rojhilatê Sûrî. Ji bo vê mebestê jî xwendekaran nameyek arasteyî Wezîrê Perwerdeyê yê Sûriyê kiriye û tê de ev daxwaza xwe nîşan daye. Vê dekê şagirtê me, tilabê me yanî gelekî dûrê xwendinê ket, gelek tirsê wan a diçêbûn. Hinika ji wana navê xwe tomar kirin, çûn bajarên din. Gelek ji wana neçûn, nikarîbû han bû, nikarîbûn çûbane ji ber zerfê madî. Cem wana zehmet bû. Fe astengel vê dekê gelekî hebûn pirsgirêkê wana. Fe hêviya me heye ji perwer ji rêveberiya xweser, ji desteya perwerdeyê, ji rêveberiya perwerda a Şamê ku karibin derfektê din bidin van şagirtê me ku carek din karibin van ezmûna bi cî bînin. Ji ber ku tade gelekî li wana hatî şagirtên me Em di mamoste ne, em di nav wana de ne, daxwazê wana gelek hene, hêviyê wana gelek hene ku carek di ev derfet ji wana re bê. Em jî dengê xwe, banga xwe digihînin her kesî ku karibe alîkariyê bike bi şagirtê me re, bi tilabê me re. Ezmûnên pola duwazdem duwazdehê heft 2025 an dest pê kir. Beşê zanistî siyê heşt 2025 an dawî dibin. Beşê wêjeyî 31 ê heft 2025 an dawî bûn. Beşê şer'î çar ê heşt 2025 an dawî dibin. Hêviya xwendekaran ew e ku ev daxwaza wan bi cih bê. Xalid Cemîl Mihemed, Rûdaw.